Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Ay ay. Ya çend roj estem bira zanî. Ew lawik tu birayê xwe tên birayê wî ku rapê wî. Biro ew birayê te ki ye? Azad li ku ye? Azad bipirse. He. Azad. Em dereng man. Saat çi ye? Saat 8:05 dakika. Vaa! Filmê me saat 8'dan de ya. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad li ku yî? Saat çi? Soza me heye nehat. Erê welleyê ya saat 8'da sinema dest pê dike, film dest pê dike û. Weza jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birîm spas. 5 dakika me ma. Espas. Erê welleyê. Mem çi bikin? Em jê xwe Ka- em heviyayî bin. Telefona wî kim? Telefon bike. 05 22 روش باش از Ha rojbaş Azad rojbaş. Kuru tülü kuy. مساعدم هون دکارن مساجه کی جمرا بهلین از این Aha. و بگرم Çi? Mesaj eviye. Oo. Kuru. Em kahve ne? Ben datane. Film dest pedike saat 8'da. Ku ye? Disa Azad. derek may bilet cem tane kuru kuy. Aha mesaj ne? Kuru em ben datane ha. Tamam. Kahve kraka sinema tüne müderine. De bigre belki ew bigere. Ta ha. Ew zanî ku em li qehwêna. Ma sözame ha bu. Yani ew zanî ku em li qehwêna. Mesaj şan jerago. Em li qehwêna lê em nizanin Azad li ku ye. Na. Nalı male. Nizanim li ku ye. Tujkuti mal ne bu? Mal da ne bu? Ez nizanim soza me li vira. Yemin sözüm bu böyle katun edese derang ma ya. Ya her dem vardı ka. Çan jaran söz dedin hevdu. Kad tüccar söze khan nagre. Rast e. Derenge. Ha? Kamezeke. Xalq kave hunda Dikeve hundur. film dest pedike. Hem çava bakın ya. Likuye ya. Hah, ma saat 8. Üf. Am çi bikin? Saat 8'da film dest pê kir. Sinemaya. Ne yapacağım? Azad deren katiye, o babar deren katiye. O ben de bana kuru. Ama bende Azad'ın li film ne Aha bende bir se telefonun sarkı. Ne dikkat? Evet. Alo. باور Ha Azad. بله بله Kuru tulu kuy. کرو از سینمای ما هون لکنه La deren meke emcili sinemaya ne? کرو فیلم دست بکر ورن ورن Azad li sinemaya. Lan kuru küçük sinemaya çimatta ne binin? Rojdacı cemmine. تگو هم سینمای نه از و نبینم Tu deradı ki ma emci tane binin. Küçük sinemayı. Ew jî li sinemaya. کرو از سینمای ما سینما هوال Sinematçı. سینما هوال سینما هوال لآمده Tılın mali. کرو سینما هوال Mala? Azad li mala? Neli mali? کرو سینما هوال باور Ha, Azad ne li mala? Ha sinema haval. اره Emci bu derine çimatta ne binin? ایچم از و نبینم Kuru ka benerim ha dibine ya dibe sinema ya şu atyalı sinema ya. کرو زو زو فیلم دست بکر زو ورن Bilet cemtene. Eme cevap bakın. اریش بر وساش ورا بجم زو ورن Benerim ne fendarı. Beşem li qehwêna. Ha tamam mütehdit kuru tamam estem cemte hadi rojbaş. De başa. Hadi. Tişma. îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Ha. Gava ku mirov ji hevdû bipirse bê ew li kîjan cihîye, hingê mirov cînava ku bikartîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lê ne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yani bi İngilizî wer û bi Fransî û.
bi Kurdî jî dibe li ku. li ku. Li ku. Her car gerek li pêve be. Ji ber wê ew cihê ku em ê navî wî bibêjin û em lêne em her car liyê datînin pêşiya wê. Em dibêjin ez li Diyarbekirê me. Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dêrsimê me. Na, Ne ji. Li. ez ji Dêrsimê me yanî tu ji wî bajarê yî dê û bavê te ji wî bajarê ne tu li wir çêbûyî belkî. Lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî wê çaxê tu li bikartîne. Ha. Ez li Amedê me. Ew jî dibe. Ez li Diyarbekirê me, ez li Amedê me, ez li Culemêrgê me, ez li Amûdê me, ez li Mehabadê me. Her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje, mirov lêyê lê dide dike. Ez li qehweyê me, ez li sînemayê me, ez li mektebê me. Belê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çi dibêje? Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. Bijîn. We fam kir? Belê. Bijî. Ay ay. Ya çend roj estem vira azanî. Ew law ku biraya xwe tên birayê wî ku rapê wî. Biro ew birayê te ki ye? Azad li ku ye. Azad bipirse. He. Azad. Em dereng man. Saat çi ye? Saat 8 kêm 5 deqeya. Vaa! Filmê me saat 8 de ye. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad li ku ye? Saat çi? Soza me heye nehat. Erê welleyê ya saat 8 sinema dest pê dike, film dest pê dike lo. Weza jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birêm spas. 5 deqe mema. Espas. Erê welleyê. Mem çi bikin? Em jê ve xwe Ka- em hêviyayî bin. Telefona wî kim? Telefon bike. 05 22 Ah. Roj baş. Ez Ha Rojbaş Azad, Rojbaş. Kuru tulu kuy. Hûn dikarin mesajekî ji min re bihêlin, ez ê li we Aha. bigerim. Çi? Mesajeviye. Oo. Kuru. Em kahve ne? Benda ne? Film dest pê dike saat 8. Ku ye? Disa derek may bilet cem tane kuru kuy. Ha mesaj ne? Kuru em benda tane ha. Tamam. Kahve Kraka sinema tune müderine. Te bikre belki ew bigere. Ta ha. Ew zanî ku em li qehwêna. Ma sözame hebu. Yani ew zanî ku em li qehwêna. Mesaj şans jerago. Em li qehwêna lê em nizanin Azad li ku ye. Na. Nalı male. Nizanim ku ye. Tujkuti mal ne bu? Mal da ne bu? Ez nizanim soza me li vira. Yemin sözem bir böyle katun edese derangma ya. Ya her dem vardı ka. Çancaran söz dedin hevdu. Kad tüccar söze kan nagre. Rasta. Derenge. Ha? Kamezeke. Halk kave hundas Dikeve hundur. film dest pedike. Ama cevap bakın ya. Likuye ya. Ha, ve saat 8. Em çi bikin? Saat 8'da film dest pê kir. He. Sinemaya. Ne yapacağım? Azad deren katiye u baver deren katiyem. O ben de bana kuru. Em li bende Azadin li film nel Ha bende me. bir telefonumu sar. Ne dikkat? Evet. Alo. Bawer. Ha Azad. Belê belê. Kuru tulu kuy. Kuru ez li sînemayê me hûn li ku ne? Lav dara meka emcili sinemaya ne? Kuru film dest pê kir werin werin. Azad li sinemaya ye. Lan kuru küçük sinemaya kime tane binin? Rojdacı cemmine. Te got em li sînemayê ne ez we nabînim. Tu dara ki ma emci tane binin. Tu küçük sinemaya. Ew jî li sinemaya ye. Kuru ez li sînemayê me sînema heval.
Sinema çi? Sinema heval li Amedê. Tılım mali. Kuro sinema heval. المالة أزاد المالة Ne mali? Kuro sinema heval. Bawer. ها أزاد المالة Ha sinema haval. Erê. Em ji derine çima ta nabinir. İçim ez ve nabînim. Kuru kan benerim ha dibine ya dibe sinema ya jatel sinema ya. Kuro zû film dest pê kir. Zû werin. Etbilet cantana. Em cevap bikin. Erê ji ber wisa ji were dibêjim zû werin. Aka benerim ne fendar. بيجم القهوينا Ha tamam متهدد kuru tamam estem canta hadi roj baş. De başa. هادي هادي تشمغ ایرو جی ام به فیر ببین به ام به کرمانجی چاوا جیه خود بیجن ها گاوا که مروف هفدو بپرسه به اولکی جان جیهیه هنگه مروف جیناوا که بکارتینه که دکوه شونا ناوه وی جیه که املینه مروف دبیجه تو لکوی tu li ku yî Ez likume. تو لمالی tu li malê yî Ez limale me. yani به انگلیزی ور و به فرانسی او به کردی جی دبه لکو ku Liku. هر جار گرک ل پیوه به جبروی او جیه که امه ناوی ببیجن و ام لینه ام هر جار لیه داتینم پیشیاوی ام دبیجن از لدیار بکریمه ez li Diyarbekirê me Ez ji ders me. نا ne ji li از جدرسمه ما yani تجوی باجاری ده و باوت نجوی باجاری نه تلور چه بویی بلکی لگاوا که تو بخوازی جیه که تو لیی ببیجی و چاقه تو ل بکارتینه Ha. Ez li amede me. او جی دبه از لدیار بکره ما از لآمده ما از لجلمرگه ما از لآموده ما از لمحاباده ما هر جارا که مروف ناوی جیه که مروف لیه ببیجه مروف لیه لیده دکه از لقهوه ما از لسینمای ما از لمکتب ما bilê لگاوا که مروف بخوازه نینیا ویب کاربینه مروف چی دبیجه ez ne li sînemayê me Ez ne li mektebe me. بجی وفام کر bilê Bijin. مانه کردی جبونامه ماني ليا